Ahenga hevjîniya bi kom bo 90 hevjîn e yan bo 90 bîk û zavaya dihête encamdan. Taban aliyet yan ku mîkanîzma encamdana vê ahengê wekû salê pêşiye. Li pêşiyê bi rêka tîr û pişkê li sinûrê neh navçê ku dikevne sinûrê Leqaneha Partî Demokratî Kurdistan bo her êkî li wa pişka we hatiye diyarîkirin. Dergehê pêşkêşkirinê heta 10:06 dihête vekirin. Her kesê ku şêm bêjim dest yan jin mare kiribît û hêşta vene guhaz bît heta 10:06 şêt pêşkêş biket. Piştî 10:06 kesûkarêt yan ku kur û kiçêt şehîdêt sengerê di lêhêne cuda kirin ew bê tîr û pişik wa mafê hey ku beşdar bin vê ahengê de. Evêt mînît pirêka tîr û pişkê heta gehîte jimara notê dihêne helbijartin. Piştî hingî wekû silfê êkê bo her êkê li wa 5 milyon dînar dê pêhêne dan bo hindê ku haziriyet xwe destpêkî bikin û roja ahengê jî wekû diyariya cenabê Serok Barzanî bo her êkê dî silfê duwê 5 milyonê dî dê pêhêne bexşîn û mesarîfêt ahengê jî hemû li ser me ne. Taban hîç mercek niye me bo hindê ku ew ê prosa yan ku jin mare kirbît û pêşkêş bike tenê merc ew e ku xelkê sinûrê her du qezayê Akirê û berdereş bît û hêşta şên bêjim daweta xwe nekirbît yan ku ahenga yan şên bêjim veneguhaz bît. Ev ê dîke her kesekê ji her ayînekî bît, ji her pêkhateyekî bît û her layenekê siyasî bît bê ku em eslen pisyarê layenê wî siyasî bikeyn heqê hey pêşkêş bikeyn çunku ev e diyariya Serok Barzanî û proseyeka hizbî nîne.